Parlamenterê HDPê Şirnexê Hasan Ozguneş nehanjî li pêşiya ofîsa partiya xwe li Şirnexê di grêvê de ye daxwazê dike ew agir were ve mirandin em ê binêrin ka wekî din çi bername li pêşiya wan hene çi hewldan hene ji boy ve mirandina agirê ku li çiyayê Bakurê Kurdistanê ev demeke dirêj e vê ketiye û xemsariyeke zêde li hemberî wan heye. Birêz Ozguneş dem baş. Dem baş, silav û rêj were û ji gelê me re. Belê, ez dixwazim hema yekser wê pirsê bikim. Yanî eger ev agirê li çiyayê Cûdî û Gebar, li çiyayên İzmîrê bûye, wê bihata vemirandin heta niha yan na? Derî sed wê bihatiba vemirandin, ji ber ku dema li Anatolyê çiyayên wan dişewitin, serî de hukûmet û hemî çapameniya wan, televizyonên wan, erkdarên dewletê û saziyên humanîst dikevin nav tevgerê de axuva xava diçe ezmanan. Hemû derfetên xwe têxine meriyetê. Eger ên nava Tirkiye têr jî neke, ji dewletên cîran jî arîkarî dixwazine. Belê. Emet xwest, yanî ev helwest tiştekî erîniye mirovane ye. Yani em nel dijberê wîne lê em vê qebûl nakin. Dema dibe Cûdî, dema dibe Gebar, dema dibe çiyayên Kurdistanê, behsa derendî ew dengê wan dernakeve. Ew xwedî derketin nayê dîtin. Dilê wan winda dibe, çavê wan nabîne, guhê wan kere. Ji bo wê em dibêjin eger hûn her roj ve kurdarat bêjî hûn cuda xwazin, îşte destê xwe hûn esasında wek heviya gelan û welata qebûl nakin. Esas cudaxwazê mezin ji nirxên mirovahî û ehlaqî dûrketî ew bixwene. Ev demsala havînê Kurdistan bi dehan deran, yanî mirov dikare bêje bi sedan deran hate şewitandin. Tenê di herêma Şirnex de sih deran agir pêketiye, ev heft roj bû Cûdî dişewitî. Li heft dera pêketibî, me dehan caran televizyona de kiriye hawar. Me civaka, me medyaya civakî de kiriye hawar. Me mesele daxuyanî dane. Ama erkdarên dewletê ji wezîr bigire heta tu walî û ew hêzên ewlekarî tu berpisyariyê nagirin ser xwe. Sedem çi ye ku müdexele nakin Birêz Ozguneş? Yanî meselên ewlekariyê dikine sedem, dibêjin ewlekarî nîne. Çima helîkopterek nikare were wî agirî vemrîne, madem ji erdê ve nikarin? Niha Tirkiye, ew serdestên Tirkiye rê ve dibin siyaseta wan, ez wekî wekîl vekirî bêjim, yek ser direvan e. Bûne neyarî rastiyê. Nikare rastiyê civaka xwe re bêjin û pê siyaset bikin, çiko rûyê wan kişibe. Niha çi hincetî dihildin? Dibêjin ji ber ewlekayî li wan deranînin. Gund hene li wê derê, gund wê de jiyan dikin, gundî diçin müdahale dikin. Tire eger gundî diçe, ma çi çêbûye, çi çê nebûye, ama diçin pêşîrê digirin. Ev çi ye? Neyartiya xwezaya gelê kur dikin. Çawa naslama me neyartî dikin? Neyartiya jîngeha me jî dikin. Dibê bila li van derane lawir jiyan nekin, bila daristan nebe, bila bag û bostanên gundiya bişewite, dej vê derê koçber bibin, Şirnex bê valakirin. Yanî mesele ev e. Niha qanûnê de cezayê sizayê rêlşewitandinê, yanî daristan şewitandinê ji mêrkuştineyî an jî jin kuştineyî kuştinê xerabtir e, girantir e. Ka heta îro yek însan lêpirsî ser nekine nehatiye girtin. Kî vê dike? Hêzên ewlekarî dikin. Kî piştgiriya we dike Birêz Ozguneş? Kes piştgiriya we dike ji rêxistinên jînge parêzî, ji rêxistinên çepgir, ji xelkan ew xelkê ku li gel hedepêne her demê siyasetê dikin. Kes ji wan heye niha li gel we bibêje bira ev agir were ve mirandin guneh e? Yanî rastî me bi inisiyatîfa xwe ev kir, me daxuyanî da niha navendê hevalê me ketine hewldanê û Îstanbul sibayî heyete girêbkeve û ji derûdor ji wê wekîl û gelek heyetê dîtir gê serdana me bike. Bêguman ew însanên
Havirdor Paris en hişinatayı de Paris'in mafi hayvanata de Paris'in en demokrat en azadi khas desteke her tim dedin ama le dengeme el çapemeniya devleti de der nakevin men nabinen yani duhun em hatbin vederi runene rabin ev kirigirt yenen bejin MHP ve AKP hani konkribin Ala Türk'a da bir desti var. Hani partiye me peşiyavi vastin provokasyon ebiken. Şuna mesela dibijin em velat parizin. Em naheli velat parça bebe. Em jibang diken madem hun velat parizin. Hun nane vedere dukun. Cudil berça ve ve. Dışavut ma ev çav ve cudi nabine. Ka velat parizette. Esas tip patakveri. Hun hizmeta. Hun hizmeta dagirkeran dene. Tu deste wardan tu hawldan nahati yekrinj boy ve mrandna wi agri yani kes nezike ne bu ye yani cencara gundip khatuna hanik dar ve mrandan askeri dicim de hala vadik ke ve roje vaki shano geri yek tekirnejber afzaktu denk bilat kirname hana ke wali vak hile ke dibeje müdire daristanê hanek amben maşin u falan bevan amuran bişenin bilabet amenen Ev de çinezi gündebi artış devreye hune kuda bıçın. Van darana kadagaya hune karın bıçı ev de zıvırın temala kwa. Yani yek polisi baş rıstavi ile ziyat ya kırab. Yani devreye gelmez. Eğer ev bedengi berdevam be kes müdahale neke jaliye rayedar upaya bilinden devleti ve jaliye embejin reveberiyen hocihi ve ve plana ve çıbe hune gava duaminde çıbıkın. Yani emi bi partiya xwara hem navendê re û hem saziyên xwara bajêr re rûnine nîqaşê bikine ka ji bo ku em dengê xwe hê berfiratir bikin bilindtir bikin em ê karin çi bikine em ê ser wê hewl bidin nîqaşa bikin rêçe bernamekî ji xwara derxine. Gelek ispaz biriz Hasan Ozguneş, Parlamenterê HDPê Şirnexê, peşiya ofisa partiya xwe ji Şirnexê ji Bakurê Kurdistanê li gelme bu zor spas.